Ev çax û hemû demê we bi kêfxweşî bin guhdarên Dirbêsî FM. Em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya gotina ku ji bo îro me hazir kirî dibêje hasil giya Mûsil. Hasil giya Mûsil em mena wê niha ji we re nabêjin, wateya wê em nabêjin. Em niha derbasî nava taxan bibin, em ji welatiyê xwe bipirsin ka gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ahlen. Çay baş e? Baş e, sax bi Xwedê û bistirînê, sax. Ser serê xalo. Em karê te nas bikin. Hesenim, Hesenê Hecê wî ji Kerbetilî. Ser sera ser çava. Xalo gotinek me pêşiya heye. Gotina pêşiya dibêje hasil giya Mûsil. Tu çi manê didi vê gotinê? Maneya wê bine ku tişt ku hat û qewimî çû, dibê çû û hasil maneya Mûsil dûr e, hasil çû giya ji Mûsil. Maneya wê ev bê ev e. Îca nizanim wekî nizanim şeka be nizanim. Saet xweş be malî ava. Xweş be yalla Xwedê we bîstir. Ser serê. Sağ Sağ ol. Merhaba. Ala selamat heval. Çay baş rahat. Abi Xwedê ji te razî be. Navê min Esman Ebdulezîz Mamî. Ser sera ser çava. Dirbêsiyê. Dirbêsiyê min orta dirbêsiyê min. Wê ser sera ser çava. Gotinek pêşiya heye. Gotina me pêşiya a a ku tim li nav civaka me tê gotin dibêje hasil giya Mûsil. Tu çi manê didi vê gotinê? Hasil giya Mûsil manaya têkarekî bid ber xwe lazim ser neaxirit lê ecele bikî hebkî. Axirî ev hasil giya Mûsil. Ev mana wê. Saet xweş bê. Alew sana heva ser çava. Sax be malî ava. Merhaba. Ser şaval selam. Çay baş rahat. Baş bala sağ xwe te Em kar te nas bikin. Abu Ahmed bajarê Dirbisî. Wî ser sera ser çava biraya Abu Ahmed. Biraya Abu Ahmed gotinê pêşiya. Tu çawa yê ji wan re? Wallahi inşallah. Gotina me Marifa me. Gotina me a a nav me de tê gotin gotina me pir siha li xweş e. Dibêje hasil giya Mûsil. Ca mana wê dixwazin ka tu çi maneyê didi vê gotina han? Hasil giya Mûsil ev tişkî gelkî kevn e wala bes wek dibêje hasil giya Mûsil wek yekî bê sozekê bê kîr bide karkî jêr bike ya jêr tişkî bike ya jêr ew bike ja piştî ku sê çar pênc ya deh riya mehkê tê Dibîne ew tiştê yanê qedandî û tiştek ji wî tiştî tune yî. Kanî ew tiştê yanê îro tê ma bû mehek me xelas kirî. Ê wilo hasil çû Mûsil yanî tiştê wê çaxê soz dabû çû ew tişt gelkî gelkî ser derbas bû fetrak ser derbas bû yekûn yanî sozê xwe bi cî nanî qediya yanî. Tiştê hasil çû Mûsil nehatî. Saet xweş be. Çavê me alev selam alev. Sabir sabir. Çavê me sağ ol. Guhdarên me em li vê derê me gera xwe dawî kir. Bi vê xelekê bi gotina ku ji bo îro me hazir kiribû gotina me jî ev bû dibêje hasil giya Mûsil. Wateya wê me çend welatiya jî bihîst û ji xwe wateya wê dibêje yekî ge karekî bide ber xwe yan jî tiştekî bide ber xwe ew dem di ser wî karî re derbas dibe. Ev gotin ji bo vê maneyê tê gotin, ev gotin bi vî hawî tê naskirin. Heta xeleke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.